Divêdema dawiyê de daxuyaniyên berpirsên Tirkiyeyê û di serî de Serokkomarê wî welatî Recep Tayyip Erdogan derbarê pêwendiyên li gel rejîma Sûriyê herûha civînên di navbera serokên hewalgiriyên her du welatan karvedanên mezin li peyxwe anîne û bûye cihê dilgiranî û tirsa rêveberiya Xweser li Rojavayê Kurdistanê. Berpirsên vê rêveberiyê jî didin xuyakirin. Armanc ji nêzîkatiya Sûriyê û Tirkiyeyê têkdana destkeftiyên rêveberiyê ne. Lê di dema niha de jî pirs ew e gelo dê ev yek bandorê li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê bike yan jî na. Bêguman têkeliyê rejîma Sûriye û Tirkiye ji hev xut nebûne. Yani hevpeymanê kem di navbera wan de hene yek jê hevpeymana Adana di not û heşta de. Arman ji van berdewamiya têkela ji xwe pirsa Kurd. Arman jê bêguman hek Kurd negihên ti stat û ti mafî li Rojavayê Kurdistanê. Ev bandora hanê ne tenê li Rojava dibe, wê enîkasatê wê li beşê dinî Kurdistanê jî bêguman wê hebe. Piştî daxuyaniyên Tirkiyeyê yên derbarê vegera pêwendiyên li gel rejîma Sûriyeyê niha behsa encamdana operasyoneke nû ser Rojavayê Kurdistanê kêm bûye. Diyar dibe erêkirina encamdana vê operasyonê girêdayê helwestên hejmareka welatên got destê wan di nava karûbarê Sûriyeyê de heye. من ez dibêjim du wefdekî Emerîkî hate kovanê va meha çûyî da û berî wê jî wefdekî Brîtanî hatin. Xoya Tirkan şerê xwesekiran dê, êrişê xwesekiran li ser Qesedê, xoya ku tiştek neqebê wan da çêbî, xoya li hev kerine, xoya middetek ji Tirka xastine, belkî esa welî ala PKK ji wê herêmê derxin. Tirkiye ti gava din çend nakê di hindir herêmê Kurdî da, di hindir Sûriyê da, heta ku çira keske Emerîkî jê re vê nekeve û ew Rûsan jî di qinaetê me de wan û Rûsan li hev kiriye. Egera nêzîkbûna Tirkiye û rejîma Sûriyê û vegera pêwendiyên wa ne tenê bandorê li Kurdên Rojavayê Kurdistanê dike, belku vê yekê jî tirsek xistiye nava opozisyona Sûriyê. Heta niha serkirdeyên opozisyonê bi cedî xwenêzîkî vê mijarê nakin, dibêjin jî ew jî xwetevlî karûbarê navxweyê Tirkiyeyê nabin.